Roj baş kaka Xêr ser çawa serê baş min bê, sax bî. Tu çawa sax baş î? bî gelek spas. Ser serê min bê. Hevdû yanî çend sal em hevdû nas dikin. Belê. Lê yanî wekî dibêjin demek bû me hevdû nedîtibûne. Tu bi xêr bê, ser serê min bê, tu bi xêr bê bajarê me jî. Bajarê we. Eh, bajarê me. Zanî Kurdên ku têne vir yanî kesên ku weke geştiyar, turîst tên an jî li bajarên din bi seredan têne cem xizmên xwe hemî tên sûretekî digel vê dêrê dikişînin dêra domê. Lê bo te ez bêjim wateyekî sembolîk ya wê dêrê heye. Yanî ji bo min jî tabî bi rastî ki piştî ez hatim min berê jî bihîst bû lê hatina Almanya şûnda hatina Kölnê şûnda min va dêra dît. Tiştekî mîmarîkî muazzam e, dîrokek jî li pişta wê heye. Tesîrekî mezin e kê yek nas nekir baş werin vî bajarî jî herê zû têne vê derê. Em jî herê tên vê derê. Nêvanekî me jî were em tînin vê derê nîşan didin. Dîrokek di pişta vê ewê de heye, vê dêrê de heye. Meriv li wê dîrokê binêre meriv dikare gelek netîce jî jê derxe. Gavek ez nêvanê xwe tînim belkî serê wan bêşînim jî ez tim qala vê dîrokê dikim. 2000 ke 1290 da 92 93 da dest pê kirine. Dewleta Osmanî hîn wê demê çadira dabiye vana dest mîmarîkî awa kiriye. Ba îcar yanî ew e ke polîtîk semboleke jî tenê mesela her kes dizane wek tenê katedraleke dêreke na cîkî polîtîk semboleke di tarîxa Almanya de jî gelek rolê mezin lîstiye. Berê gava Împaratorê Romî ya deh gava ki kete destê Almana dihate hilbijartinê texmîn dikim pênc Fürst yanî pênc begê wan û du du jî dêra katedrala rayê dida hilbijart yek ji vana. Rast. Çima me dêrekê wisa nebû? An jî nabêjim dêr ciheke awakariyeke pir Çima zêdetir vê bêjim Çünkü me kel hene, kela Hewlêrê heye, gelek cî din. Dêrekî me ya wiha tune halê me îro ev e. Ez her wê dikarim. Dêr mesele nîne yanî bira îbadetgahekî din be jî. Bira ateşgahekî zereduştiya be, bira camîkî di îslamê be, bira dergahekî elewiya be. Kurd yanî cihê lê meriv dibe milet, meriv bi millet bi saziyê xwe ve ava dike. Tu bêjî nebêjî jî dîn jî parçekî vê meseleyê bû. Rast. Reza zanî ez îro hatime vir. Belê. Hatim te bibînim. Ser serê min Em gelek spas. Em li ser dêra neaxivîn. Belê. Em karê dîrok nasane ne. Em li ser îro diaxivin. Li ser siyaseta îro pêşeroja Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî tu demek dirêj Yek ji serkirdeyên Partiya Karkerên Kurdistanê bûy û paşê hatî Almanya li vir di nav siyaseta Almanî de te cih girtiye û te xwend li vir û kar dikî biznesa te ya ya xwe heye. Em ê herin ofîsa te. Ez dixwazim li ser pêvajoya ya herî nû ya Bakurê Kurdistanê em biaxivin. Ser serê min. Gelek spas. Xêr bê ser serê min. Spas dikim cardin ji bo hatina te. Gelek salan di xebata Bakurê Kurdistanê de tu beşdar bûyî, te roleke mezin jî hebû, yek ji serkirdeyên PKK'ê bûyî û paşî salên dûr û dirêj in jî tu niha li Almanyayê di siyaseta Almanî de jî tu çalak î. Ew tiştê ku niha çêbûye di nav diasporaya kurdî ya Bakur li vir çawa tê tê dîtin, çi dibêjin kurdên ku peywendî te peywendî digel hene? Kek min diaspora kurdên kurda diaspora li Almanya jî diasporekî polîtîk e. Çi tiştê li Kurdistanê çêdibe, li kîjan parçê Kurdistanê dibe bibe bi kêm û zêde. Mutlaq tê axaftinê, ber ku eva gavekî muhîm e bi rastî diasporayê de jî, yanî kesên li vira wek karker dişixulin bigire, jurnalîst bigire, entelektuelekî me yê mezin jî, entelijensiyekî me yê mezin jî li vir heye. Nîqaşek heye, meriv dibîne eva di çapemeniyê de dibîne, meriv di raya giştî de dibîne, ji bo xwe muhîm dibînin. Tu bêjî nebêjî jî diaspora me hîn li Welat li diasporayê cî nebî hîn dilê wî jî mêjiyê wî jî li Kurdistanê ye ji bona wê nîqaşekî gelek berfireh tê. Zêdetir çi li te dipirsin Kurdên diaspora weke keseke ku te ezmûn heye? Eva panzdeh 20 salê dawiyê de prosesek hate meşiya û cardin nemeşiya gelek tişt me di wê prosesê de Kurda jî di wenda kir. Yek jî ji dewletên em pê re dikevine têkiliyê eva nebawerbûnek heye. Yanî pê bawer nabin. Gotinekî kurdayê klasîk heye ya dibên dijminê bab û kala nabe dostê zarok. Ez ev tirs hîn heye ez te re bêjim. Lê ew jî heye yanî hêvîk jî heye ez vêya dibînim. Belkî hêvî ji tirsê bilindtir be yanî hêvî diha zêde ye. Te jiyana çiya dîtiye? Pirsa ku bo gelek kesa çêdibe ew e ku ew kesên ew salên dirêj li çiya bûne, carek din vedigerin jiyaneke bê çek. Tu tecrûba xwe eger bo min bêjî çawa ye? Mirov çawa dikare li wê qonaxê were qonaxeke din? Yanî bêguman mesele mesela kurd e yanî. Ez bêm kadroyê PKK'ê jî û xelkên kurdên hinekî bi zaneyî jî yê bi nava vê meselê de xwe dikarin zû întegre jî bikin. Ev problemekî pir mezin nîne. Gelek kes dibêjin wê çawa yanî întegrasyon gotinekî di vê meselê de gotinekî wisa negatîf jî dixuye ez bêjim yekcar re min jî diêşîne lê feqet vana yanî ev kadroyên vê ew ê gava tu Mesela dawa kurdî re, doza kurdî re meşgulbûn bûye tarzekî jiyanê bi însana re. Li çiya ve jî dikarin wî tarzê jiyanê bidin meşandin, werin bajara jî wê bikaribin bidine meşandin. Ya muhîm dawa wan e, doza wan e. Ji bona wê meriyê dozê re ez pir problemekî mezin nabim, ez jiyana xwe de jî dikarim vêya bêjim. Te ku gava doz bi mêjiyê te de dimeşe. Nek ciyê tu lê bî. Yek carna tu belkî li serê çiya bî bila tu dûrî dozê yî. Tu li yekcara belkî li Kurdistanê bî tu ne di nav de yî. Yekcarna tu gelek dûr î lê dilê meriya di nav de be nabe problemekî mezin. Ji bo wê ez vê meselê de yanî pir problemekî mezin nabînim ez bawer nakim. Lê gotina întegrasyon, gotina ew bêjin werin rehabilit di vê çerçeveyê de di vê ewê de kê bigire destê xwe gotinekî şaş e. Vana siyaset hatiye meşandin. Siyaset do zemînekî din de bû. Ez bawer im yanî Ev kadroyên siyasî wê bikaribin vî zemînî nû da jî eynîn xwe bi gotina tirkî tê ez tam nabinim alman dibêne Anpassung wê wê xwe bikaribin Bi soranî dibêjin xwe guncandin. Xwe guncandin bikin yanî ez wê di meselê de dilê min zêde ew nîne. Gelek baş e. Tu bi xwe proseyê çawa dibînî? Xwedê min serî de jî got ya eva prose di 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 mêjiyê min de wek dermanekî dixuyê. Derman hûn dizanin yanî gava problemek cîkê hebe hekîm derman didine nexaşe ya jî derman însanê problemê wan hebe derman didinê. Ev dermanana Nexaşîkî giran yekcarna baş dikin lê hinek ciyê însan jî xirav dikin. Mîsal ji bo nexaşiya we bedena te derxe belkî gurçikê te jî xirav dike û belkî jî çavê te xirav dike, guhê te xirav dike. Lê ya muhîm yanî li milê dermanê êrenî gere mere bine nek yê negatîf. Di vê de prosesê de hinek tiştên meriya didine tirsandin jî heye lê hinek ez wek ewekî dibînim yanî Wek gehek tu bişibînî tiştekî bêjî wek derman e. Ez hêlê wê baş e dibêjim wê ji bo me Kurda daha zêdetir be. Çunkî problemek hebû ortê. Me bi hêza xwe jî yanî çawa wek dilê me hel nedibû niha em ya dilê xwe xeber din tiştekî din e em gavak real siyasetê bibînin tiştekî din e. Ji bo real siyasetê Da wek dermanek bû ez. Wate tu piştevanî dikey bi. Min got ya gotina bêguman ez dixwazim bimeşe. Ez di cî de dibînim. Ez di cî de dibînim yanî pêwîstî bi vê ewê hebû. Ê de piştewanî ki heta dawiyê meriv nizane wê çawa bimeşe. Niha meriv gere roj rojê çi dibe meriv wê ser wî biaxive. Li Bakurê Kurdistanê xitimandinekî din hebû. Û şerekî Abdullah Öcalan jî protokolê eyo xwe dawiyê de dibêje li Îmraliyê bi kesa re dide distîne. Şerekî 50 sal berdewam bibû. Yani 50 sal ne tiştekî normal bû. Pêşketin bi vê biçim yani hinek tiştê do rast îro îdî ne rast in. Tiştê do hatin kirinê rast bûn lê îro dema wan derbas bûye. Ji bo navê ez baş dibînim yanî ji bo Kurdên Bakur ya min gotiye ya dilê me nîne di vê derê de tu bêjî wek statukî falan nîqaşek dikin ama ji bo Kurdê Başûr baş bû. Ez ji bo Rojava jî nefesekî dibînim. Heta ez ji bo Rojava tedbîrekî emnî dibînim. Lê bi nêrkava van nîqaşa dest pê kirin kêmê xwe Rojava wek berê nayê bombardiman kirin. Ya. Te salên dûr û dirêj gel Ocalan kar kiriye, te behsê Ocalan kir, li ber hindê ez dixwazim li ser biaxivim. Hinek hene dibêjin ew destpêşxeriya ku ku Ocalanî niha dest pê kiriye. Dibêjin çunkî di zîndanê de ye, çunkî mirov nizane ke ku çi li pişt e, dibe ku destpêşxeriyeke ne baş be. Tu wî nas dikî, mejiya wî nas dikî. Tu çawa difikirî? Ez tiştekî bêjim ez Öcalan angorî nêrîna xwe ez baş nas dikim. Öcalan mêrikî realîst e yanî. Dikare hêza xwe jî baş hesab bike. Hinek tiştê tabî ki krîtîka min berê jî lê hebû niha jî lê heye. Baş hesab dike hêza çimkî ew organîzasyona Kurdên Bakurî yê herî baş dizane Öcalan e, yê ava kiriye Öcalan e. Û rast e dewleta Tirk yek carna dixe bin tecrîdê belkî înformasyonê xwe tune bin kêmanî yek carna şaştî çêdibin lê dîsa jî Öcalan înformatîv e ji bo derva çi tê meşandin. Di prosesê bi xwe de tehlîke heye. Öcalan da tiştekî din tehlîkekî yek carna min dide ditirsîne Öcalan pir zêde yek carna li ku derê be wî esas digire. Mesela dema li Sûriyeyê bû yanî li dervayê Sûriyê dinyakî din hebû. Têkiliyê din dewletek ew zêde nedida ber çavê xwe. Gava hate Romayê Öcalan zû xwe întegre dike yanî Öcalan ez bêjim ewekî yê qabiliyetekî Öcalan di întegrasyonê de heye. Xwe zû întegre dike. Hate wê derê cuda bû. Li Moskovayê bû mesela min him Moskovayê pê re telefonê xeber da him li Romayê. Yanî tiştê min tê derxist Öcalan min li Şamê jî pê re xeber daye. Tiştê min pê re derxist yanî yalîkî de baş li ku derê ew ew erdê pêl dike wî erdî nas dike. Ev yalîkî de tiştekî baş e. Ema yalîkî de jî yek carna dinyakî din jî derdorê meriye heye. Yanî di vê derê de tehlîke dibe di vê meselê de hinekî derê. Lê bi giştî tu min bipirsî ez bi xwe gavekê di cî de dibînim. Ez bawer im yanî Ji bo me Kurda yê ji do çêtir be. Ne angorî xewna me ye lê yê ji do çêtir be ji bo hemî perçe jî ji bo rojhilat jî ye.